Nivîsîngeha sereke ya Metayê ye li wîlayeta Kalîforniyaya Amerîkayê û nêzîk e ku qelebalixiya wê kêm bibe. Ev kompanyaya ku xwediya Instagram û WhatsAppê ye û berê navê wê Facebook bû, biryar daye ji tevahiya 87,000 karmendên xwe dest ji 11,000 ji wan berde ku dike 13% tevahiya karmendên wê. Ev pêngava wê piştî wê yekê hat ku Mark Zuckerbergê xwediyê Metayê ragihand ku armanca wan ew e bala xwe bidin ser jîriya çêkirî û metaversê. Ev kompanya dibêje di sala 2021 de zêdeyî 15 milyar dolar li lêkolînan û pêşvebirina metaversê xerc kirine. Lê vê yekê zêde bala xelkê nekişandiye. Li gor rapora çarêka sêyem ya îsal ya kompanyaya Metayê, qazancên wê bû 4.4 milyar dolar daketine. Zuckerberg's two big bets, one being the metaverse. Du şertên Zuckerberg jî ku her yek ji metaverser û xizmetguzariyên Reelsê ne, nirxê xwe bi dest nexistine. Piştî salekê hê jî hizra metaversê ne zelal e û belgeyekî gelek kêm heye ku nîşan bide bikarhêner jê hez dikin. Ev pêngava Metayê çend roj piştî wê yekê hat ku Elon Muskê xwediyê nû yê Twitterê ragihand ji tevahiya 7500 karmendên xwe dest ji nîvê wan berdide. Piştî kirîna wê kompanyayê ji aliyê Musk ve li gor pêgeha MIT Teknolojiyê Twitterê 1,300,000 bikarînerên xwe ji dest dane. Ev di demekê de ye ku mehek berî niha hejmara bikarînerên rojaneyên Twitterê 236 milyon kes bû. Musk's plan to up the Plana Musk ji bo bilindkirina bihayên Twittera bi remza şîn û beşdarîkirina wê bi mehê 8 dolar wiha dike hejmara reklamên ji bo bikarhêneran nîvî kêm bibe. Ev asta temaşevanên reklamê kêm dike ku her bi xwe li gorî torên din yên civakî pir biçûk e. Piştî serhildana koronayê û karantînayê xelkê zêdetir medya civakî bi kar dianî. Lê li gel sistkirina rêkarên koronayê, bihayê pişkên kompanyayên herî mezin yên teknolojiyê jî daketin. Li gor amarên fermî di sala 2021 de her yek ji kompanyayên Apple, Google, Microsoft û Metayê bi hev re 3.7 trilyon dolar zerer kirine.